Min çi meraq kirin belkî hûn jî weke min meraqa wê yekê dikin. Şivan Perwer ez vê ji we re bêjim. Yanî her kes min dipirse dil bixwîn te rojekê şivan dî cê bipirse. Ev aktîfbûna te, zîrekbûna te, çalakbûna te, newestabûna te ji ku tê? Yanî bêhtirî 50 sal in tu strana dibêjî, hîn jî weke ku te nû dest pê kiribe yanî di warê aktîfbûne de, di warê wisa zindî zindî bi rastî. Ma wisa şivan? Tu zindî. Bi rastî tu zindî. Maşallah tu zindî. Mesela tu niha li virî li Avustralya yanî çalakiyeke vî rengî mezin hebe tê biçî. Tu nabî ez naçim. Tu westa nabî. Bi rastî 50 sal in strana dibêjey. Hiç westa nebûye mamoste Şivan? Hê mirov yanî însan e helbet nexweşiyê mirov çêdibin, dilxweşiyê mirov çêdibin, nexweşî û dilxweşî û dîtin û fêrbûn û armanc û komek tişt hene. Yanî helbet ji min re armancek çêbû ew ew armanc bû hêz quwetek gelek mezin ku ez qet newestiyam jê. Ew çi bû? Di wê armanca me de welatekî xudanê şahrezayî, xudanê dîrokeke dûr û dirêj û dewlemend, miletekî xudanê Mezopotamya ku dibêjin şahrezayî ji wê rê derhatî ye û gelek milet dûr derbas bûne, îro navê wan tenê tê gotin belem tune ne. Belem Kurd hewqas milyon ji ku hatine û ku em jî kur zarokê wî miletî li jiyanê ne bi zimanekî xweş deng dike, me çandek gelek pîroz heye, me hunerekî gelekî baş heye. Em dibînin ev huner, ev dengbêjî kesê ji Kurdistanê derdikeve bi zimanekî dijî dibe, dijî dibêjin. Mesela hunermendê Kurd Her hunermendê baş belkî li Tirkiye Kurd in. Li ba Ereba wisa ne, li ba Farisa wisa ne. Belem baş e bay Kurda xweş kesê dire kir. Em miletê xwe dîrokî, xudanê dewlemendiyake civatî, berfireh û mezin baş e bo çi ne xudanê hemû berhemê xwe yê, ne xudanê welatê xwe yê. Ha helbet em me ji gunda de dest pê kir, me civata xwe nasî, me miletê Kurd baş nasî, rewşa miletê Kurd çi ewiyê de yê, jiyanê de yê, çi têkiliyê de yê, yanî feodalîzm heye, seyîtî, axetî, paşatiyê, lo kevnariyê Rojhilata Navîn hinekî ji ola hatine ser me û civateke tevlihev e. Tu çawa vê civatê ji tevliheviyê xelas ki hinekî baş fikr û ramanê baş bidê ku ku ew jî serrast bibe, ew jî hinkî zane bibe, zanistiya ki çê bibe ev milet ber xwe bide bigihê armancekê. Belkû li Kurdistanê jî berê gelek raperîn û serhildan çêbûbû. Lê mamoste ji lê ev zindîbûna te ji çi tê ev zindîbûn? Ev zindîbûn. Yanî ev zindî tu zindî yî ne tu xwe na westiyayî nabînî. Na çi car xwe westiyayî nabînim ji ber ku min ne bi armanca ez bibim stranbêj û ew bek min dixwend min ji xwendinê gelekî hez dikir em ji gunda dest pê kir unîversîte me derbas kir em çûn dinyayê yanî Mamoste ji te dixwest bibî çi? Yanî Ya min dixwest edebiyat karekî baş biya ma ya hunermendekî baş ma ya fizîsyenekî baş bî hunermendekî baş ma hîn jî baştir dibe. Ê erê min dî hunerê kurdî gelek dewlemend e ji ber ku bi huner tu dest pê bikê tu kane gelek here. Niha pirtûkek te dî nivîskarek bi salan ser disekine em bêje ew dike lêgerînê ser dike û dinivisîne belem her kes nikare pirtûkê bixwîne belem stranek wek bakî diçi digê her kesî. Pirseke din mamoste ji min biborîne heta kengî tê bistirê? Erê Bi kurtî heta kengî tê bistirê? Destûra te be ez dixwazim wê nuktê bêjim tiştê te gava dî pirsî niha di ruhê min de di jiyana min de Civatek mezin rûniştiyê û welatekî gelek dewlemend şûna Anatolya û Mezopotamya rûniştiyê. Zanê mirov vana gava hundirê xwe de bi cî bike. Mirov çi carî ne diweste, ne dikeve, ne têk diçe. Tamam binêr ha. Ev gelekî girîng e yanî ev ji bo kesê din jî pir girîng e. Hanî mamoste Hanî kêleka te ye. Ev ya ruh dide min û wexta min dest pê kir, dest pê kirin gelekî zehmet bû. Ez wa direviyam, wa diçûm, wa dihatim lê îro ez gelek kêfxweş in. Li gel van hunermendên delal. Çi baş e ne? Me li gel wan daniştime ku Me tu xistî navbera hunermendan. Çi tiştê baş, tiştê baş çêdibe. Çi baş e? Him him keç û xort, him jin û mêr, yanî êdî hunermendê kurd êdî stranê xwe bi kurdî dibêjin boy welatê xwe, boy miletê xwe, bo azadiya xwe û ez wan dibînim, ez bêtir hêzê digirim, bêtir quwetê digirim. Rast e. Rast e. Ez ji wan quwetê digirim êdî. Hanî jî ciwan maye mamoste Şivan. Hanî delal e Hanî. Hanî jî pîr nabe ha. Hanî jî pîr nabe ji we re bêjim. Kesê ji huner hez kir. Dengekî xweş, dengekî xweş, şiklekî xweş û her genc. Hanî ji huner gelek hez dike, ji zimanê xwe hez dike, ji welat û miletê xwe jî hez dike. Ber wê hewî yê wisa.